Va dikişînim. Xwedê xêra we qebûl kê, Xwedê ji we razî bê. Ev çala hicirkê ya. Xêra xwe Sedem Mala İdris, Sedem Mala Ehmed paqij dikin kevirê wê tabêjin. Ava ha weke nêzîka kamyonekê kevir jê avêtin. Xwedê xêra we qebûl kê. Şikêrek kevira. Û hê ev qa herî jî tê de ye. İnşallah heriya wê jî metrekek zêde herî jî heye. Heriya wê jî inşallah mê derxin. Seydaya Mala Ehmed jî wê jî goy leha mê ez ê arî wekim. Min got heyra tu nikarî. Bê wala Xwedê xêra wî qebûl kê. Heva tê dibînê. Weke xortekê seh salî maşallah. Dişixulî. Me got lapik hene, lapika bike destê xwe de gona got bila diriya Xwedê de destê min bi herî bin. Belê. İnşallah betme hata serê zistanî tiştek çala me de namîne. Mela me vê çala inşallah paqij kin çaleka. Zistanî biqedê xêra Xwedê. Ana wê xilas bê. Lê belê ku du sê xwe de dîs kir bana. Heftikê wê de bana wê xilas. Yekî tenê heme nexweş e. Ji ber hov jî naçin xalet. Ya mala kesî naçênî heme gopça xwe ket. Yê ra jî telefon nedek. Hem xalet. Ama kesî naçênî heme gopça xwe ket. Heme biledek. Naçê telefonê ket video ada. Ne keyfa min jê re tê. Xwedê digot çima neke. Digot çima neke nayê pejnavî nayê min got ya bîlayê kirî pa nayê. Ve min heyva hebû. Yew got deyr siba deyr siba. Wala keyfa me ji te re tê, keyfa me ji xeberdanê te re tê em dixwazin. Keyfa tê wallah. Keyfa tê lê. La hewle ve la Ev jî dar e, bila herê vê de cana belkî. Yazdehê heyva Ağustosê ji sala 2021 a roja çarşemê li gundê Xelîla li ber Hicirkê û vê çalaha paqij dikin ev kevirê gojiyê derxistine davêjin maşallah ev kevir jê derketin. Şikêrek kevira. Û hê bê çiqa harî jî tê de maye. Xwedê Teala xêra we te de qebûl bike inşallah. Hicirka ku Seydayê Mala Abdullah ders digot dersa Quranê ya zaroka. Îxtiyarê gund ê sedsalî jî li vê derê li ber li ba Seydayê Mala Abdullah dersa Quranê xwendine. Yek ji wan jî ev camêr e. Seyda te jî li balê xwendibû newno? Çawa? Min xwe zoka emayê Zoka. min vir de xilas kiriye. Te di zoka emayê te di vir de xwendiye. Yê Elî Bêtka xwend vir de Belê. û ya ema jî min xilas kir nûka dî ez hew hatim. Ha, maşallah. Ava Seydayê Mala Ehmed li vê derê li ba Seydayê Mala Abdullah di zoka emayê xwendiye. Zoka Elî Bêtka cem xwend Emrê çi qas e bikim xaletî? 80 yeka 80. 80. Emrê Belê me zo emayê xilas kir. Got Seyda got hu. Te got xatirê te. Got qisera me ew nal dirabî. Û zarok yekûs kir qisera min ra wa. Te mezinatî dest pê kiribû newlo Seyda? Ez zewicî bûm. Tu zewicî bûyî? Ez zewicî bûm. Ez kerîkê ve zewicîm emrê min 25 sal û 26 sal bû. Erê te Min qebsim naxim naxim dir xwendinê. Maşallah bi mezinatî dest bi Quranê kiriye. Bi mala Qas Ehmedê bir ho amê min bû. Ha. Mezinekî mûsika bû. Qasê bi sirê te elî ka newê zê ji va tarê hevalê Belê. sal. Min got ez ê çim xwendinê min got te te çi çi xwînê. Wa xwe bi mayî tê çêrî xwend got Xwedê kerem xwendinê dizi xwînim. Biya wan nekir û ji hem wê dicim sedayî mala abla. Yani aqlê wa ji te negirt gotê bixwînê wa got mezin bûya. Gotê mezin bî tu naxwînî. Heqîqeten dina kes me te nêhne wilo. Erê zehf xelk bi mezinatî naxwînin. Lê wextê ku me bixwazê bixwînê 70 salî jî bê wê xwe tale bike nesîb. Bi Hacî Evlê mala dil ku ew jî emrê wî çi 50 sal bû balka bihata vê mizgefta xwar. Çi 50 sal? Ah. Evî jî yê Quran xilas kir. Maşallah. Bavê Bavê Ehmedî mala dil ku Şeredî mala dil ku. Erê. Bi mezinatî wî jî. Ew jî mezinatî Ew jî mezinatî. Ew jî nava Hicirkê. شغل شرك ومراجع ديرو Erê wallah wilo. هم ديني خدا غيرة مالي نكر قو خدا بكبر جبهتك ونحلان بن Xwedê xêra we tev de qebûl ke. قالت لي هما Xêra te mezin ke. Ve Teala. تعالى خير ما تبي Tabii Rabbi cennete ve te nasibini mütehaddua. ويما الله Yê me tev de inşallah. Leydi seyyada seyyada.